خوندەکارên دەلال ئەم ئیرۆ دیسا بهەورێنێ بۆ وانەیەکەی نو û ئاگاهین نو. Me di waneya xwe borî de me jîngeh bir, me peynasa jîngehê nas kir, me hîmanên jîngehê nas kir, zanista jîngehê têgeha wê ji ku de hatiye, me dîroka jîngehê jî nas kir û me bi hev re pirsên xandinê jî çareser kir. Îro dîsa em gelekî dûr narin, em ê di mijara xwe de bin jîngeh de. Lê li vê dekê em ê çi nas bikin qonaxên pêşketina jîngehê de. Jîngeh di çi qonaxa derbas bû heta giya roja me îro. Jîngeh ev zanista jîngehê de heta giya roja me îro di çi qonaxa derbas bû em nas bikin. Ji destpêkê de heta roja me îro gelek qonaxa derbas bû. Lê ji ber ku desthiladarî de desthiladariyê xwedî berjewendiyê xwe bûn çawa dikir berjewendiyê xwe li ser berjewendiyên giştî digirt. Li vê dekê dihişt ew çareseriyê pisigirêka de dihişt werê çara wa çê nedkirin. Ji ber berjewendiyê xwe li ser giştî digirt li vê dekê çareserî nedihat bijrandin. Em nas bikin qonaxê pêşketina jîngehê, em nas bikin bê çi qonaxin, li vê de cem edibin çar qonax. Qonaxa yekê zanista jîngeha xweser, zanista jîngeha civakî, zanista jîngeha nûjen, zanista jîngeha ya cîhanî. Li vê dekê li cem e bûn çar qonax, ana me yekê bi yek bê binivîsînin zanista jîngeha xweser. A yekemî, a di dua zanista jîngeha civakî. A sisiya zanista jîngeha nûjen. A çara zanista jîngeha ya cîhanî. Tamam bûn li cem e çarin zanista jîngeha xweser, zanista jîngeha civakî, zanista jîngeha nûjen, zanista jîngeha ya cîhanî. Ana me yekî bi yek şîrove bikin. Destpêkê em bê jîngeha xweser. Zanista jîngeha xweser. Ev qonax ji kengî dest pê kir? Ji sala 1866 de heta sala 1960 de berdewam kir. Di kengî de li vê dekê li cem e di sala 1866 heta 1960 de berdewam kir. Li vê de li cem e ev qonax çi kir? Ev qonax giringî da belavbûna zindîwaran. Çawa belavbûna zindîwaran ana em bêjin wek mirov şînatî lawir belavbûna wa li ku dekê li cê em bêjin ana zindîwar li ku dekê pir dibin li cê av hebe cê avhewaya wê hebe cê wek em bêjin cê goncav be. Tamam û bandora va ê hêmanên zindî li va zindîwara. Tamam ev qonax çi kir giringî da çi giringî da belavbûna zindîwaran û bandora hêmanên nezindî li ser zindîwaran. Tamam em bêjin dîse zanista jîngeha xweser di sala 1866 de heta sala 1960 de berdewam kir. Di vê qonaxê de giringî da çi da belavbûna zindîwara û bandora hêmanên nezindî li ser wan. Tamam em herin a di dua. A yekê xweser me bi dawî kir, em bên a civakî. Li vê dekê di sala 1960 de ava a xweser jê bi dawî bû li a civakî dest pê kir sala 1960 de heta sala 1980 de berdewam kir. Di sala 1960 de heta sala 1980 berdewam kir. Di vê qonaxê çi bû? Pisigirêkên jîngehê û asta bandora wan li ser zindîwara giheşt pir bû û giheşt astekî hestiyar. Çawa ew pisigirêkên jîngehê wek ana em bêjin çi pisigirêkê jîngehê de heye qirêjbûna a xê a avê a hewayê ev heme pisigirêkên jîngehê ne. Di vê qonaxê de çi bû? Pir bû li ser zindîwara. Giheşt astekî wek em bêjin metirsî çêbû. Tamam li vê dekê a zanista jîngeha civakî me got sala 1960 heta 1980 de di vê qonaxê çi bû? Pisigirêkên jîngehê û asta bandora van li ser zindewara pir bû û giheşt astekî hestiyarî.
تمام البيدا ام بداوي بون ام هرن زانستا جنجها نوجن نوجن ام بين البيدا كي بداوي بو اف قناغ 1908 ده بداوي بو البيدا كي از اد قناغ سيمين حشتي اف سيمين ده وكان بيجن دس بيكر صالة 1908 ده حتى صالة 10,000 بردوام کرد. سال 1908 حتی 10,000 بردوام کرد. دویق و اف قناغ تایبتین وی هبون. پزگریکین جنگه هاتن ناسین. وکن بیجن خوشک هاتن ناسین. نه أنا قناغ دیده ناس بون. بس دویق قناغ خوشک هاتن ناس کرد. وک أنا ما قلت پزگریکین وقت هواي آبی آخی دویده افجلت پزگریک بون هاتن ناسین. دوا تایبتی دوا اف پزگریک زانیارا هول دان گوگ دیتنا چارەسەریە جواب پسگریکارە هاتن دیتن تمام دوه تایبەتین به قۆناغی هەبوون مەگۆ پسگرێکن ژینگەهێ هاتن ناسین دوا هەولدانێن زانستی ji بۆ چارەسەریê va pizgirêka hatin kirin temam ev qûnaxa siyemî jî hat dawî kirin em bên zanista jîngeha ya cîhanî ji kengî dest pê kir ji sala 10,000 û heta روجا ما إيرو بردوام دكه جسالة 10,000 حتى روجا ما إيرو أب قناغ بردوام دكه لفي دكه دوي قناغ ده بشتي بيشكتنا أم بيجن تكنولوجي بيشكتنا كتن نافنجين زانستيبه كتن آلاب و بكارانين أبي زانستيبه و برغالين زانستا أردنغاري GIS بيهتسينا جدور به بيشكتن كتي دركتنا با بيشكتنا هات پرگالا دست نشان کرا دورا جیهانی GPS جی چبو هشت گو دیتنا چارەسەریە هەسان ببه چارەسەریە اجوا پسگریکان هەسان ببو که ام بیشن آنا اف پسگریکا قریجبونا هوایی چارەسەری جیر هاتن نیفساندن هەسان بوشی تمام قریجبونا آوی قریجبونا ام بیشن آخی دریا و زانستاره دریا اف پیشکتنا تکنولوژی ده چارەسەری وان پسگریکا هاتن هەسان کرن تمام ام بیجن هر چار قۆناغی me çar قۆناغ bûn di destpêkê qۆnağa xweser de di sala 1866 de heta 1960 de berdewam dikir di vê qۆnaغê de çibû giringî dan çi dan belavbûna zindîwara û bandora ne zindiya li ser wan diyemîn zanista jîngeha civakî sala 1960 de heta 1908 de di vê dekê de pizgirêkên jîngehê û bandora wan li ser zindîwara bûn hatin nasîn siyemîn zanista jîngeha nûjen sala 1908 de heta 10,000 li vê dekê taybetiyên vê em bêjin qۆnaغê hebûn pizgirêkên jîngehê hatin nas kirin hewldanê zanistî ji bo va pizgirêka jî hatin dîtin çara zanista jîngeha ya cîhanî ji sala 10,000 heta roja me îro berdewam kir di vê qۆnaغê de piştî pêşketina em bêjin zanistê ji piştî derketina GPS GIS bêhetsîna ji dûr ve ev tişt hesanî kirin çi çareseriyê pizgirêkê jîngehê hesan bikin tamam vê dekê em giyan me got her çar qۆnaغê xwe me şîrove kir me nas kir pêşkîza salê pê ket çi taybetiyên va qۆnağa jî hebûn em giyan dawiya waneya xwe waneya qۆnaغên pêşketina jîngehê li vê dekê em giyan pirsên nirxandinê ez bihêvî me hûn ser û pila 16 vekin em bi hev re pirsên nirxandinê bêjin pirsa yekê zanyaran bo bi rêbazên zanistî karî bûn pizgirêkên jîngehê destinîşan bikin gelo karî bûn çareserî bikin anna û çima li vê dekê me got piştî pêşketinê ketin teknolojiya ev pêşketinê derketin pêhesîna ji dûr ve GPS GIS ev teknolojiya derket ev pêşketin ket zanistê ve çareserî hatin ji bo va pizgirêka hatin dîtin tamam piştî ev pêşketina ket teknolojiya de pizgirêkê jîngehê hatin em bêjin çareserkirin di dua qۆnaغê pêşketina jîngehê binivîsîne li cem her çar qۆnaغ me nivîsandin û me şîrove jî kirin zanista jîngeha xweser zanista jîngeha civakî zanista jîngeha nûjen zanista jîngeha ya cîhanî ev her çar qۆnaغê pêşketina jîngehê ne em giyan dawiya waneya xwe
سەرکەفتنێش بۆ وە دخوازم سەرکەفتم.